Berbijara Demokrat û Wezîra Derve ya berê ya Amerîka Hillary Clinton ji Brooklyn a New York serkeftin li hilbijartinên pêşwextên serokatiya Amerîka ragihand. Serkeftina xanim Clinton li wîlayetên Dakota Başûr û Meksîko û New Jersey û Kalîforniya rê xweş dikit bibte yekem berbijara jin ya Partiya Demokrat bo serokatiya welat. Bo yekem car di dîroka welatê me de jinek dibîte berbijara partiya serekî bo serokatiya Welatên Yekgirtiyên Amerîka. Hillary Clinton neveşart ku hêjta tuxîb û asteng hemberî jin û mêra li Amerîka heye, lê bo alîgirên xwe piştrast kir ku şiyanên nehêlana asteng û sinûran heye. Barriers can come down. Şiyanên nehêlana astengan heye, dad û wekhevî dikare serbikevît. Ew jî bi jîriya nifşên Amerîkiyên berê. Îro hin pereka nû ya vê dîrokê dinivîsin. Kempeyna me bo hindê ye dîwar û astengan nehêlîn û karî bi hev re bikeyn. Ew karê bi hev re ewa xanim Clinton behs dikitin peyamek bû bo sînatorê wîlayeta Vermont û berbijarê Partiya Demokrat Bernie Sanders ew ê serkeftin li Dakota Bakur û Montana bi dest xistî. We believe that cooperation is better than conflict. Em bawer dikeyn hevkarî ji hevrikiya baştir e, yekêtî ji cudahiya baştir e û pir baştir in ji dîwaran. Em bawer dikeyn em bi hev re bihêztirîn, ne wek Donald Trump, ew yê dixwazî dîwarekî nêvbera Meksîk û Amerîka ava biket. Bernie Sanders piştî pîrozbahîkirina serkeftina xanim Clinton li çendîn wîlayetên Bakur û Rojavaya Amerîka soz da dirêjahiyê bite bizavên hilbijartinan li Washington DC û got berxwedan wê berdewam be. Next Tuesday we continue the fight. Li sêşema bê, em ê berdewam bin li ser berxwedanê bo hilbijartinên dawî li Washington DC û em ê karekî xurt bikin bo serkeftinên li dûvra berxwedana me bo edaleta civakî û aborî û nijadî li Kongira Partiyê li Pennsylvania. Li dema hewlên yekxistina Partiya Demokrat dête kirin, berbijarê Komarî Donald Trump dixwazitin dilê piştevanên Sanders yê Demokrat bo aliyê xwe rabikêşe. To all of those Bernie Sanders voters. Bo hemû dengderên Bernie Sanders ew ên piştguh hatine havêtin, em bi xêrhatina we dikeyn û hewa hembêz dikeyn. Trump dixwazit qazancî ji şaştiyên Hillary Clinton werbigire û bawer dikit rêberatiya Komariyan wê dirêj bidome. Now recent polls have shown that I'm beating Hillary Clinton. Rapirsiyên dawiyê diyar dikin ez dê serkeftinê bi ser Hillary Clinton de înim. Zêdebarî hemû pirsgirêkên wê û şaşiyên mezin, ez di wê bawerê de me pêşkeftina me dê berdewam bibe. Serokê Amerîka Barack Obama peywendî bi her du berbijarên Demokrat kir. Ewî pîrozbahî li Hillary Clinton li ser serkeftinan kir û supasiya Bernie Sanders kir li ser lihevînana milyoneha Amerîkan û rakêşana balê li ser pirsgirêkên vî welatî. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.